Hevkarê min Nasir Elî berpirsê Ofîsa Rûdawê li Duhokê bi awayekî rasterast li gel min e wê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de bide me. Nasir ev dema te baş be. Sedem çi ne ku Tirkiye hêzên xwe ji wan xalan vekişandine? Belê Nalîn, li gorî ew zanyariyê me ku nîtirîn zanyarî ew xalên ku stratejî hêzên Tirkiya hêzên xwe jê vekêşay pişta Pirasya ye. Yek ji wan navçeyên herî stratejî bû Gopîtya Çiyayê Metîna ku dikevîte hindavî berê Sîlê ku kêmtir ji du kîlo sê kîlometra hewayî dikevîte nêzîk qeza Amêdiyê. Di van sê heyvê derbasbûyê de Tirkiya sê xalê stratejî li wê deverê de cêgîr kiribûn ku yanî dikevite sîlsîleya Çiyayê Metîna. Ew devere devereke herî stratejî bû ku pêştir bi kempa Îngilîzî berniyaz bû. Serdemên yanî kevin jî da pêştir jî hêzên cuda cuda hem yên Iraqê hem jî yên serdemên berê jî li wê deverê her herdem lê hebûne ve. Tirkiya wê dever ew xale hêzên xwe lê vekêşane lê ne bi tenê ji wan sê xala em destpêkê behsa wan xalên ku di van du heyvên derbasbûyî de Tirkiya hêzên xwe lê vekêşay li devera Kanî Masê jî li navbeyna gundê Serero û Qumriyê jî de du xalên stratejî hebûne li wê derê jî hêzên Tirkiya xwe jê vekêşaye. Li serê dîsa Çiya Reşkî bernyasa li hindavî devera Nihêl û aliyên dî yê ku dikevîte hindavî Zapê, hindavî deverên Tirwaniş û dîsa gundên Bîgdada û hind gundên diyên devera bijîn Berwariya li wê deverê jî ya du xal hebûn Tirkiya hêzên xwe lê vekêşane. Li heftiya berî serê salê li Sura Sigêrê jî da yek ji wan xalên stratejî bûye, sê xal lê cêgîr bûn, du ji wan xala Tirkiya hêzên xwe lê vekêşane. Hin sedem hene li gorey ev zanyariyên ku li serçaweyên taybet yên agadar yên serbazî li sinûrê parêzgeha Duhokê de ku bi dest Rûdaw keftîn, Hin sedem hene ku Tirkiye xwe ji vekêşa. Ji wan jî keşûhewa ku yek ji wan sedema ye ew deverên ku Tirkiye neşiyaye rêka bijîn weke cade bigehînî tê îsnat hebîtin ber wan rûbirûbûn yan jî bijîn ew hêrişên gerîlayên pkk dikene ser wan a yek ji wan hokar e ku hewl daye xwe ji wan xala vekêşîtin. Weke din bijîn hemahengiyek heye di navbeyna Hikûmeta Iraqê û dîsa hêzên Tirkiye li hindek xala, ne ji hemî xala, hindek xalên ku stratejî ye xwe jê vebikêşîtin bo hindê ku yanî hizir hindê de bête kirin ku çawa ji layê Hikûmeta Iraqê û Wezareta Pêşmerge ve ew xale bêhne pirkirin. Çunke yek ji wan sedemên ku Tirkiye berdewam yanî digel hem rayedarên Herêma Kurdistanê digel yên Iraqê jî ew e dibêjin divêtin gerîlayên pkk li van xala hatin û çûyê nekin van Navçeyên ku Tirkiye operasyona lê encam detin, ew daxwazê ji yanî hem Iraqê û hem hêzên pêşmergeyê diketin wan xala cêgîr bikin. Lê ji ber ku ew devere yanî deverên asê ne gelek gelek bi zehmet in. Kîjan ji van xalan dê hêzên Iraqê xwe sewan yan jî hêzên pêşmerge cih tê de bigirin? Belê, yanî li van ji meha heşt were heta noke hêzên pasewanên sinûrî digel hêzên pêşmergeyî hevkarî gel hêzên pêşmergeyî nêzîkî 12 xalên cuda cuda li sinûrê parêzgeha Duhokê hêzên nû hêzên xwe lê cêgîr kirine. Hemahengiyek heye di navbeyna hêzên pasewanên sinûrî û hêzên pêşmerge hevkarî dîsan jî digel Wezareta Bergiriya Iraqê û digel Tirkiya jî da ku ew navçeyên ku bişên lê cêgîr bikin, xalên xwe lê cêgîr dikin. Weke din min divêt ez zanyariyek dî bideme diyarkirin ku di van sê heyvên derbasbûyî de sê kombûnên taybet hatîne kirin digel hêzên pasewanên Sinûrî, digel dîsan berpirsên diyên Iraqê, hevkarî digel heta agadariya Tirkiya jî ku planek heye bo hindê ku yanî hêzên pasewanên Sinûrî digel Wezareta Pêşmerge nêzî 70 xalên cuda cuda hene. Ji xalên sinûrî bigire, ji Zaxo heta ku digehiye sinûrê digel Hewlêrê de û digel Hacî Umeran de, ev navçeyên ku pêtivî hebin sinûr digel Bakurê Kurdistanê û Tirkiya de bin, hêzên pasewanên sinûrî digel Wezareta Pêşmerge wan navçeyên ku bişên hêzên xwe lê cêgîr bikin dê hêzên xwe lê cêgîr kin. Her çend del esman. asmanî Tirkiya yanî berdewam e ser operasyonên xwe. Beriya du rojan jî ji wan gundên ku nêzîkî bajarê Duhokê gundê Batirşê bûye, sinûrê qeza Duhokê de ku kêmtir ji 15 kîlometra nêzîk senterê Duhokê şilaya esmanî ve hatiye burdimankirin. Lê weke din weke zanyariyê li ber destê me Tirkiya plan heye beşek ji wan xalên ku nêzî 120 xalên cuda cuda Tirkiya di nava Başûrê Kurdistanê de hêzên xwe lê cêgîr kiribûn, beşek ji wan xala ku ew bûn rêka firokê hêzên xwe lê cêgîr kiribûn, hindek ji wan xala vekêşît bo hindê ku bişên ew xalên dî ku ew ên ku rêkên cadeya gehandiyê hêzên xwe li wê rê parêzin. Ema hem hevkariyek jî heye ku hem hêzên pêşmerge digel pasawanên sinûrî zêdetir ev navçeyên ku xelk lê akincî ne sinûrê hem Kanî Masê ye, sinûrê Dêrelûk e, Şêladizê ye, Qedişê ye, Navçeyên diyên cuda cuda ne, xalên xwe berfirehtir lê bikin, sinûrê garê hêzên pêşmerge hêzên xwe lê qayimtir lê kirîne, xalên xwe zêdetir lê kirîne, bo hindê ku Tirkiya zêdetir neşêtin yanî wan xalên dî zêdetir berfirehtir lê bike çunke êk ji wan daxwazên Tirkiya ew e ku Tirkiye yanî girîlayên pkk kêmtir hatin û çûnê bikin, Kêmtir xalên yanî aşkira hebin, hemî yanî ew daxwaziya ku li Herêma Kurdistanê û Iraqê tête kirin ew e ku yanî nehêlin hîç hatin û çûyeka gerîlayên pkk hebît li sinûrê parêzgeha Duhokê. Gelekî spas bo te hevkarê min Nasir ji Duhokê tu li gel me bûyî te ev zanyarî dane me.